Ev jî hinek TikTokerin xelk ku dibînin va vî bajariyan ev jî TikTokerin vîdeo ji xwe dikişînin ew keçikana. Ara em vê dekê dimeşin va ji xwe re xercî li vê dekê wek min got ew TikTokerana li vê dekê navara vekî difiroşî li vê dekê. Hello, what are you doing here? Looking for rich? Okay, I'm rich. Yeah. Yeah. Ev her du keçikana tedî çinkî wan sekinîn li ser kartonê danî bûn em li mêrek dewlemend digerin. TikTokerin yani ji ser internet ma internetê wan jî live vekirbû xuyayê û ji xwe re xelkê derdixin xelkê disekinînin ser cadê û van tişa ji wan re dibêjin. Atmosferekî xweş bi rastî wek hûn dibînin heval hêjane em mîna berdewam li ser vê Kornîşan bajarekî herî xweş. Em li vê dekê ji xwe tiştekî vexwin. Ev xelk dirûntirên cî kîlo xweş ve mat çayê mamoste jî a gîzerayê çi kîlo gezûn tendurist. Servîtiyê xweş. Ev giştî maseyan e keftîryan in xwaringehin. Ev jê dibêjin harbor.